Serokê Îtîlafa Opozisyona Sûriyê dibêje armanca sereke ya vê êrişa Heyet Tehrîr Şam li ser Helebê yek ji wan derxistina grûpên çekdare ên ser bi Îranê ve û duyem jî dibêje vekirina riyekê li pêşiya proseyeke siyasî li Sûriyê. خلينا نقول وحده هذه الثورة قامت ليش؟ قامت لاسترداد حقوقنا القانونية. Yek ji armancên sereke yên operasyonên serbazî yên aniha garantîkirina vegera hemû Sûriyan e bi hemû pêkhateyên xwe, tevî birayên me yên Kurd li Til Rifet yan Serêkaniyê yan Girê Spî yan Efrînê yan her navçeyeke din be. Ez dixwazim xelkên Şamê vegerin Şamê, xelkên gundewarê Şamê vegerin gundewarê Şamê, xelkên Efrînê vegerin Efrînê. Lê ev ne dabeşkirin e. Eger kesekî aniha li Efrînê xwest bijî û destdirêjî nekiribe ser mafê ti kesekî yan zeviya kesekî din û li Efrînê hevjînî kiribe û bixwaze li Efrînê bijî, ev mafê wî ye weke welatî û weke her kesekî din. Ku hevjînî li gel koçberekê kiribe û li gel jina xwe biryar daye here Şamê yan Hema yan Himsê, xaka Sûriyê ji bo hemû Sûriyan e. Lê em li gel mafê vegera bi dilxwazî û parêzra û şerefmendane ne ji bo koçberan. Û ev e yek ji armancên vê operasyona niha. Lê daxwaza vegerê nayê kirin heta ku garantiya parastina serbazî neyê kirin. Divê navçe aram be û nabe rê bi xelkê bê dan ji bo ku vegerin û di rê de xwedê neke rûbirûyî metirsiyê bibin. Ev şoreş ji bo çi hate dadan? Ji bo wê yekê hate dadan ku mafê yasayî û destûrî mirovayetî Ji bo me bê vegerandin. Ji bo dadweriyê û azadiyê û demokrasiyê hate dadan. Ji bo wê yekê hate dadan ku gelê Sûriyê bi rêya hilbijartineke demokrasî û pak serkirdayetiya xwe ya siyasî diyar bike û ev serkirdayetî cihê wê be ku lêpirsîn li gel wê bê kirin. Sûriye aniha di rewşeke neasayî de derbas dibe. Tew eger rêkeftineke siyasî hebe ji bo qonaxeke veguhêz, divê kar li ser anîna jîngeheke aram bê kirin ku bikaribe tê de hilbijartineke pak û azadane bê kirin û gelê Sûriyê serkirdayetiya xwe diyar bike. Ne ez û ne ti rêxistineke siyasî ya din wê yekê diyar nake ku kî ji bo dahatûya serkirdayetiya gelê Sûriyê dike. Gelê Sûriyê xwediyê biryarê ye. Ji bo me em pabend in bi wan binemayan ku hemû ewên ku di şoreşê de ne û dibêjin. Belê, çi tiştên nû di derbarê şerê Helebê, Şêx Meqsûd, Eşrefiyê, Şehba û Şêrewa de hebû, me di vê bultenê de ku taybet bi wê rewşê anî ser ekranê. Mala we ava be, we temaşe kir. Heta sibe saet heft bimînin di xweşiyê de. Ji bîr nekin pêşiya ekranê her hebin.